Ev çiya rû spîne, di qada şer de pişta me nenigîşt erdê. Te şahîd bivê va here kol, miradkar bi bext û ol. Va cûdî û vaye ev ax, kî ji wextî bêleheng ma, kî gavî bêkêr, ev axa bi xêr û bêr. Ji bakûr ve serejêr, gebar, sîmal, bêxêr, her yek şerko, ango her yek ezdîn şêr. Li piştekî bigerî, vane ev Nemrûd e, ev agirî ye, ev sîpan e. Kîjane ner û spî heyran, bêrûmet kî ji van e. Ronakê lêda çûrisî, kirasê li beşnê qerisî. Qelend siltan e, enî mêr e û dersîmî. Ev çiya tûjik e heyran, heyran ev çiya dest birakê sîpan e. Ku dibin berfê demane, bahû dike, munzûr pûç û pûç dike, zivistan e. Bê pêlingê pêşî re şiyar dibin, tehn vedide lûlûlan ji teqînê. Stran dikevin pêlên xuşînê, şer dîne, şervan dîne. Çarmêrkî rûniştî dibin berfê de, ev çiya rû spîne heyran. Melo me nekir ji wan, na û ne jî yekî. Navê lawê xwer kiribe sîpan kurdekî. Melî land, loma bi sîpanin stranên me, ka bistrê heyran, ka bistrê.